Dirojekeweke îro de sê endamên bi temen yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji rêxistina Efrînê bi destê PYD şehîd bûn ku di dema ku PYD rêkeftin rejima Sûriyê re piştî şiwreşa Sûriyê dest danî bû li ser Efrînê û kontrol dikir. Her sê endamên pedekesê bi neçarî hatibûna revandin û leşkerkirin. Li fêrgeha çekdarên PYD konê wan hat şewtandin û şehîd bûn. Piştî ku PYD her yek jê Ezzet Mihemed Xelîl yê 67 salî û Abdu Mihemed Hebeş yê 52 salî û Mehsen Mihemed yê 42 salî endamên rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku ji gundê berbenê yê navçeya Raco ne bi neçarî revandin û birine leşkeriya xwe ya neçar roja 19 berçileya 2016 konê wan yek û çekdarên PYD li fêrgeha xwe ya leşkerî li gundê Tilîcar yê Serbêezazê ve li nêzî Efrînê ji wan re dabeş kiribû hata şewtandin. Di encamê de her sê endamên pedekesê di rewşeke tarî de şehîd bûn. Hetanha berpirsên PYD rastî hûrguliyên wê tawana qirêj eşkere nekirine. Bi tenê ji malbatên wan re gotine agir bi konê wan ketiye û di encamê de şehîd bûne. Derbarê şehîdbûna her sê endamên pedekesê yek ji kurên şehîd Ezzet Mihemed Xelîl ji malpera Ark News re eşkere kir û got PYD û PKK berpirsin di ber şehîdbûna wan de ji ber ku tu caran nayê behorkirin sê kes di yek konî de şehîd bibin bê ku yek ji pasawan û çekdarên PYD li fêrgeha wan ya leşkerî alîkariya wan bikin û tu kesî ji wî konê hatî şewtandin rizgar bikin. Tu caran tu kes vê yekê bawer nake. Xelîl serbar kir û got şehîdbûna Mihemed Xelîl û Abdu Mihemed Hebeş û Mehsen Mihemed bi pîlan û rêxistinkirin û rêbazkirî bû ji ber ku her sê şehîdan herdem leşkeriya neçar red dikir. Biryarên PYD jî qebûl nedikir. Bi zor jî hatibûn leşkerkirin. Beriya vê tawanê çekdarên PYD her dem û demekê bi ser gund digirt û da ku wan bi neçarî bibe leşkeriya xwe ya neçar ku her sê jî temenê wan mezintir bû ji temenê ku PYD bi xwe jî ji bo leşkeriyê destnîşan kirbû. Lê tevlî wê yekê û berdewamiya redkirina wan bi zora çekan her sê şehîd revandin û birine leşkeriya xwe ya neçar. Her wiha kurê şehîd amaje kir şehîdkirina wan li fêrgeha PYD ya leşkerî bi terê sedem ew bû ku endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û xwedan behwerî bûn birêbaza Barzaniyê nemir. Tawana PYD ne bi tenê şewtandina kon û şehîdkirina her sê welatiyên Efrînê û endamên pedekesê ye. Lê piştî ku malbatên wan jî bi şehîdbûna wan agahdar kirin. Daxwaza termê wan hate kirin da ku goristana gundê berbenê bi xak bispêrin. Desthilatê PYD duê demê de red kir termê her sê şehîdan radestî malbatên wan bike. Roja 20 berçileya 2016 û ne bi razîbûna malbatan her sê şehîd li goristaneke dûr ji gund û cuda bi xak spartin. Ev tawan yek ji tawanên ku PYD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di dema birêvebirina deverê de di dijî sivîl û çalakvan û kesên nelgornerîn û siyaseta xwekî diye. Ji bilî wê gelek tawan û kiryan û binpêkirin li Efrînê û deverên din yên Rojavayê Kurdistanê kirine. Di nav wan de komkujiya di dermafê malbata Şêx Hennan, Şêx Nesan, komkujiya Birc Abdalo, girtina bi ser gundê Çiqilme, terorkirina ciwanê Kurd Şervan Çiqilme, serbarî armanckirina sê welatiyan ji malbata Şêxo navçeya Şîyê û gelek tawan û kiryarên din jî kirine. Beriya ku ji Efrînê vekşew radestî Tirkiye grûpên çekdar bike karasateke din anî serê Efrînê û Efrîniyan û gelê Kurd. Di encama siyaset û kiryarên xwe de hîn jî xelkê Efrînê baca siyaseta PYD li dijî Efrînê didin. Beşekî mezin koçber û penaber e û beşê li welêt jî maye rojane rastî binpêkirinên grûpên çekdar tê. Çekdarên PYD hîn jî koçberkiriyên Efrînê li kampên deverên navê Şehbayê dor pêç kiriye û bi neçarî li wan kampan heştine û ji ber bercewendiyên xwe yên taybet wan bikartîne û bi hemî karînên xwe rê li ber vegera wan ji bo Efrînê digire.